Belê, li ser mûşekbarana Qesedê ji bajarê Babê re vê babetê li gel mêvanê xwe Esman Milo, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî gotobêj dikin. Birêz Esman hevdema te baş be. Ev komkujiya ku îro di encama mûşekbarana Qesedê hat encamdan destpêkê de çawa tê nirxandin? Kerem bikin. Ev ne cara yekê ye û ne Avaya demeke dirêj da yanî dest bi vî karî bûye. Ev karê ku çêbî ev sewarîxê ku avêtina babê avêtina medeniyana avêtina sûkê sûka medeniyana alem hatî kuştine bi dehan û bi dehan birîndar hene. Hetanî niha bi temamî nexuyayê lê tiştê ku em têgihîştin tiştê ku me îtîsal kir yanî ino ji ji devera ew ê hatiye rejîmê û Qesedê de hatiye. Lê çi ji rejîmê de hatibê çi ji Qesedê de hatibê yanî tiştekî gelekî xerab e û îcramek e ji ber ku ev ev rejîma û ev Qeseda her di jî temamî şirûtê îcramê tê de hene ku Îstihdaf bikin sûkeke xelkê medenî zarok û biçûk bi dehan werine kuştin û bi dehan û bîstan û çelek hatî birîndarkirin li bajarekî çûk wek Babê yanî yanî tiştekî ney însanetî ye tiştekî bi rastî cî şermezarî ye û cî yanî ku mirî digê wê qenaetê ku ev rejîma û ev menzûma PYD û QSD û MSD yanî yek sûret in, yek fikr in, yek mêjî ne. Armanc û sedemê QSD û rejîma Esed ji encamdana vê komkujiyê li bajarê Koban bibûre bajarê Babê çi ye? Yanî ku eger em ê bên hedefa wan jê çi ye, armanca wan jê çi ye, em ê vegerin 10 salan, 11 salan û vir de yanî. Ma armanc jê çi bû ku wextê xelk bi kêmawî kuştin, ku mecazir bi sedan mecazir çêkirin, bi hezaran mecazir di hundirî Sûrî de çêbûn. Karê ku Qesedê li deverê Kurdî dike va 10 sal ne ma armanc jê çi yanî? Ji bo xelk çavê xelkê bişînin, bişkînin û bitirsînin û wê siyaseta xwe yana çewt, wê siyaseta xwe yana nerast çi rejîm bê çi ew bê kanibin li ser vî erdî bimeşînin di vê demê de. Ji wan re ne muhim e yanî yanî layekî ku jê re ne muhim bê ne xelk û ne milet û ne ne bajar û ne însaniyet yanî dikevê çi warî yanî dikevê warî îcramê dikevê warî wehşiyetê û dikevê warî ku yanî merî çi bibêje yanî yanî tu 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 program ne li cem rejîmê mayî ya ne li cem wan mayî yanî ka rejîm çi dixwaze û ew çi dixwazin yani rejîm dixwaze şexsek bimîne û ew jî dixwazin di deverekê de bimînin ew devera biçûk bê mezin bê li gundekî bê li bajarekî li kê derê bê dixwazin tê de bimînin ser hesabê xûna xelkê û ser hesabê nerehetiya xelkê û ser hesabê musteqbela vî miletî û 25 milyon Sûrî. Baş, birêz em ê behsa ji xwe me behsa armanc û sedemên encamdana vê komkujiyê kir te bersiv da eger em li ser encamên wê jî bisekinin bi taybetî ji aliyê Qesedê ve ji xwe Qesedê û rejîma Esed ev komkujî ev em bêjin êrîş encam dan. Encamên vê êrîşê li ser navçeyên Kurdiyên Rojavayê Kurdistanê wê bi çi rengî be heta çi radeyekê Qesedê dijminê Kurdan li deverê zêde dike. Qesede roja hatiye rejîmê ewaniye bi destê rejîmê bi destê Îranê bi destê va kesan hatiye karê wê û muhima wê cida ye yanî karê wê û muhima wê ne programeke siyasî ye çi ji miletê Kurd re bê çi ji miletê deverê re bê ew hatî xizmetekê bike sîlaha xizmetê rakiriye va sîlaha jî wê berdewam bê heta ku esbabê xwe hebin yanî. Ev bûne yanî destekê edewatên destê Îranê de û destê rejîmê de û ev şebeka tev yek e yanî çi rejîm bê çi Îran bê çi çi Qesed bê û çi Mesed bê û çi va ketayê bidine Şîî bin û Taîfî bin ê ku ketine hundirê Sûriye hatine bi ser serê miletê Sûrî de bûne belaye û îcrama xwe berdewam dikin û hedef jê yanî tevliheviya mintîqê ye û mesela daxwazê Îranê ne. Û û Qesed jî me me dî yanî va çend rojê dawî da ku li hemû menatiqê Kurdî darê ser sînor fişega bera didin, sarûxan bera didin, qezîfan bera Tirkiyê didin we ke eno ew dixwazin yanî Tirkî bi ser wan de were ke eno ew dixwazin ku Tirkî derbas bê. Yanî wa ino ez te te îjbar dikim ez te îjbar dikim ku tu derbas bî. Yanî rîsala wan nama wan Qesedê li ser sînor kir. Ev demeke ji xwe Qesedê ji navçeyên sînoriyên Rojavayê Kurdistanê topan arasteyî Tirkiyê dikin. Tirkiye jî bersiva Qesed dide. Yanî bi narîna te heta çi radeyekê Qesedê bi van kiryaran em bêjin mewqifê Tirkiyê, helwêsta Tirkiyê ji bo encamdana operasyona xwe ya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê bihêz dike. Yanî ew Tirkiyê îstîfzaz dikin, ew ji Tirkiyê re dibên deka were, deka zû were, tu çima sekinî yanî muberir hemî muberiratan dixin destê Tirkî ku Tirkî derbas be û bin û di wê di wê haletî de jî ji xelkê re dibêjin va Tirkî tadêl me dike û dixwaze dagirkeriyê çêke nizam çi êk baş e madem hîsabatê te ev in yanî ji bo tu Teheruşa Tirkî dibî. Ji bo çi teyarî fişeka bavî Tirk eskerî Tirkan e? Tê bi yanî yanî di berjewendiya Tirkî de va kara dibe yanî ne di berjewendiya kesekî de dibe yanî. Yanî xuya dikê parek ji wan di destê vî terefî de û parek ji wan destê vî terefî de û ê li wir tê darê û lê li tade lê tê ev miletê belengaz e yanî em li Tirkî ne em dibînin yanî kes nema di rojava de yanî ka kî di rojava de mayiye Ku hetanî ya PYD û Qesed xwe lê xwedî derkevin ya meclîs xwedî lê derkeve ka kî tê de mayiye. Em bi çavê xwe dibînin bi hezaran va xortane dirivine têne baz didine xanî xwe difiroşin, malê xwe difiroşin berê xwe didine Ewropayê yanî. Ka em fehm ez fêm nakim yanî. Evanana dixwazin hukm li ser çi bikin yanî va mileta nema yanî. Û ava tu dibînî jî encûmana me jî yanî dikê ji xwe re kongrakî çêkê tu dibê belkî kongreyê Hizbi Şûî Rûsî ye yanî. Eva bû sê mehne çar însan hev nakin ku ji xwe re xwe bidin ser hev, daxuyanekê derxin, mewqifekê bidin, li miletê xwe bipirsin. Belê. Vedigerin mijarê birêz yanî ji xwe hevdemî ku Tirkiye û rejîma Esed behsa nêzîkbûnê dikin, nêzîkbûnekê dikin, lihevhatinekê dikin, em bêjin Qesedê dest bi van kiryaran kiriye, kiryarên xwe zêdetir dike. Sedema vê yekê çi ye? Yanî sedema a berî ku vî awî dikirin çi bû? Heta ku em vê bibêjin yanî ev edewat in yanî û gelek cîhet pê tehekumê dikin. Kîjan cîheta jê re lazim bi di wê dema ku bixwaze wê wan biherikîne. Wele wele em fêm nakin yanî carekê berê xwe din vî alî û carekê ne di mesleha wan de vê dikin û di mesleha wan de vê dikin û û yanî ti merîn tiştekî ji we fêm nake yanî serê wan ê li ku yê nigê wan ê li ku yê daxwaza wan çi ye yanî. Daxwaza wan fitne ye û daxwaza wan ev qediya kurdî li Sûrî bi temamî xelas kirin û û miletê kurd li Sûrî wicûda wî xistine xeterê nema nema kurd li Sûrî neman yanî. Qediya kurdî li Sûrî nehiştin yanî. Karê ku PYD û Qesed dikin û û û û bêdengbûna vê meclîsê. Kurd li Sûriyê nehiştin. Baş, eger çareseriyek bilez newê dîtin, çarenivîsa navçeyên Kurdî wê çi be birêz? Sînaryoya pêşbînîkirî çi ye gor nerîna te? Wek ku ez ji te re dibêjim, wallah wallah kesek tê de nemaye em li Tirkî ne, li Stenbol in, ê ku ez dibînim yanî ev xelka bi vî şiklî her carê 200 û 300 û 400 xelk tê Vana pere ji ku re anîne? Rebenin, feqîrin tên kilaşek nigê wan de tenê 10 15 hezar dolar milkê xwe firotine û malê xwe firotine û seyarê xwe firotine berê xwe didine Ewropayê. Berê jî ji xwe kes nemabû yanî 60% nemabû û alem tê alem bi çi teklîfê bê tê derdikeve yanî kes nema yanî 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 hebûna vî miletî hebûna vî miletî yanî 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 va mileta winda kirin winda kirin yanî. Yanî tîro here deverê Kurdî ka Kurd li kê derê mane yanî? Belê zor spas ji bo mêvanê me Osman Milo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî îro tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.